Silav û rêz temaşevanên hêja. Di xeleka berê de me soz dabû we ku em li ser bihaneyên ku pkk li Rojavayê Kurdistanê didin Tirkiyê da ku êrîşên xwe encam bidin rawestin. Wek em dizanin ji bîstê meha Mijdara borî ve êrîşên Tirkiyê yên asmanî dest pê kirine. Em ê bi hûrgulî li ser vê babet û mijarê li gel mêvanê xwe birêz Hoşeng Osê nivîskar û romannivîsê Kurd biaxivin û nihêniyên dana bihaneyan ji bo Tirkiyê diyar bikin ka mebest jê çi ye û fermana daketina kolanan û banga serbestberdana Abdullah Ocalan û bilindkirina alên pkk û wêneyên Abdullah Ocalan ji kê derdikevin, her wiha rola Mezlûm Kobanê ku wekû fermandarên Fermandarê Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê û Aldar Xelîl wekû serkirdeyekî pile bilind di rêveberiya PYD'ê di vê proseyê de çi ye û çawa fermanan bicî dikin. Mamoste Hoşeng tu bi xêr hatî. Di destpêkê de em hêviya selametiyê ji te re dixwazin. Derbasî mijara xwe dibim. Ev bihaneyên ku ji Tirkiyê re têne pêşkêşkirin li Rojavayê Kurdistanê wekû bilindkirina alên pkk, wêneyên Abdullah Ocalan, gelo bi şêwayekî rêbazkirî, plankirî têne encamdan yan bi mebest û armancên yan jî çi wate jê re tê kirin? Baş e, silav û rêz ji bo te, ji bo temaşevana. Bi rastî dema ku mero li rewş û liv û tevgera PKK'ê dinere, li medya PKK'ê dinere, medya PKK'ê a dîrekt ku Firat News, malpera lêkolîn, kanalên Stêr TV, Ozgur Polîtîka, rojnameya Serxwebûn ev tiştên ê girêdayê rêxistinê bi şêweyekî dîrekt yan jî medya PKK'ê a ku ser navê PYD'ê. Diaxive. Dema mere li vê rewşa hanê bi giştî dinere û li li rewşa Tirk dinere mere dihise ku tiştekî plankirî di meselê de heye tişte ne ji ber xwe yî. Yanî ev mesele ti carî di warê lêkolîneriyê de di warê şirovekirinê de mere nedikare wilo bipîve ku sutfeyê ya ji ber xwe wilo pêrkî hev hatî tiştekî wilo bi rastî tune ye. Hemû tiştên di medya PKK'ê de bi plan, bi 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 telîmat, bi emir, bi ferman tê kirin. Reklama çi bikin, çi mijarê bidin pêş, li ser kîjan mijarê biaxivin, biryara rêxistinê ye. Ji dervayê rêxi biryara rêxistinê însiyatîf tune. Ne ê rojnamevan, ne ê programeçêker, ne mudîrê televîzyonê, ne sernivîserê rojnameyê ya malperê. Tiştek wilo tune. Hemû Bi şêweyekî sîstematîk, bi şêweyekî yanî bi plan, bi emr û telîmat tê tê rêvebirin. Dema ku vê reklama pkk di medya Rojavayê Kurdistanê tê kirin, eşkere ye ku Tirka vedixwînin vê yanî Tirka vedixwînin ku êrîşî Rojavayê Kurdistanê bikin ku êrîşî Başûrê Kurdistanê jî bikin. Dema ku em vî şêweyê hanê rexne dikin û em tekez dikin, ne ku ez tekez dikim ku pkk li Rojavayê Kurdistanê heye. Pkk Xelîl medya PYD'ê bi xwe Tekez dike dibêje va pkk li vir heye. Ew pkk ve Tirka, dewleta Tirk vedixwînin artêşa Tirk, firokê Tirka, bombeyê Tirka, mirin û agir û hesin û barûda Tirka vedixwînin Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê. Ne ku ê ku rexne li vî şêweyê kar û xebat û liv û tevgerê dike qaşo alîgirên pkk û PYD'ê dibêjin binerin Hoşeng yan jî Ark TV yan jî Rêbaz yan jî hemû alavên medya ê ku rexneyên PYD û PKK dikin dibêjin fermo avana hevalê Tirkan e, avana Tirka vedixwînin Rojavayê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê. Ne rast e. Ê ku vê reklam û propagandeya yanî bi şubhe, bi metirsî bi û û li kerê şeytên siwar tên û dibêjin êzingê me û em ê bi vî rengî bin, ê erê tu bi vî rengî bi sibe disibe eger artêşa Tirk û hat êrîşî Qamişlo û Amûdê Dêrikê kir, Aldar Xelîl û û Sebrî Ok û serkirdên pkk şikeftên wan hene wê herin têkevin şikefta. Ev sedhezara gelê me Rojavayê Kurdistanê wê bi kud herin. Wê berê xwe bidin kur, wê berê xwe bidin sînorê Tirka, berê xwe bidin aliyê rejîma Beşar Esed wê bi ku dibiçin? Êwe Baş e birêz. Bikin yanî. Baş e. Te behsa telîmat, biryar û fermanan kir. Ew kesê, ew fermandar yan jî serkirdeyê pkk çi leşkerî be yan jî siyasî be. Ew ê ku van biryaran dide li Rojavayê Kurdistanê ku dakevin kolanan, wêneyên Abdullah Ocalan wek gotegotî bi xwe tekez bikin ku pkk li Rojavayê Kurdistanê kî ye ew kes? Naskirîn yanî hemû kadroyên Bakurî her ji ji komînekî dêndirê gondekî bigire, dêndirê meheleyekî, taxekî bigire li Qamişlo li Hesaran serê re tiştê ji Rojavayê Kurdistanê mayî kadroyekî Bakurî heye û emr û telîmat ye ji dide ew kesên ê ê Rojavayî. Yanî Aldar Xelîl ne bi dengê xwe, ne bi ji qirika xwe û ji gewriya xwe diaxive. Yek heyî ser serî wî de bi telîmata dide yê. Aldar Xelîl û evê din ne Foza Yûsif, ne Îlham Ehmed, Yanî ne. Mamoste mebesta min ji jor ve. Kî ye ew kesê ku fermanan dide? Piştre kadroyên PKK fermanan dide didin rêveberiya PYD'ê yan jî berpirsên wan. Ya ku ê ku ji jor ve em bêjin van biryaran derdixîne û divê were bicîkirin kî ye? Di serî de Cemîl Bayik, Doran Kalkan lê nûnerê wan î li Rojavayê Kurdistanê heyî berî heya berî demekî Sebrî Ok bû. Sebrî Ok, belê. Ebdurehman Çadircî jî li wir bû. Muzafer Ayata jî li wir bû. Vê dawiyê hinek înformasyon derketin ku Muzafer Ayata bi krîza dil miriye. Çi qeys rast çi qeys ne rast ne diyar e. Hin înformasyon derketin ku Sebrî Ok jî ne li jiyanê ye. Rast ne rast lê ev giregirên Pkk, kadroyên pêş ê pkk ew in ê ku rewşê bi rê ve dibin û ew in ê ku nûnerê Cemîl Bayik li Rojavayê Kurdistanê ne. Evana didin lê ez dixwazim piçekî biçim aliyê bihaneyên Tirka. Ê bihaneyên dewleta Tirk a sereke hebûna pkk. Kesek di vê dinyayê de heyî dikare bi aqil, bi mentiq, bi delîl Bi delîl bêjin wala pkk li vir tune, pkk di nava Qesed de tune, pkk di nava rêveberiya xweser yan jî xwelîseriya demokratîk tune. Bere werin bi belga biaxivin. Ne gotinên wilo hema ji aş û baş bêjin wala pkk li vir tune tu eleqeya me bi pkk tune yî. Dewleta Tirk dizane ji ber ku kadron ji nava herêma Rojavayê Kurdistanê kadrên ji Bakur, Kadrên Bakurî, hemwelatiyê dewleta Tirk ji wir direvin xwe teslîmî dewleta Tirk dikin. Evan kadroyên han, van kadroyê han, Salih Muslim, Aldar Xelîl, Mezlûm Ebdê, Bahoz Ardal vana hemû rûreş derdixînin. Ji xwe zaten yanî ji xwe Bahoz Ardal bi zimanekî ji vir û heya kî derê em bêjin heya Qendîlê dirêj got ne ji me vana rejîma Sûrî Ew ê yanî wê biketana. Belê. Ev delîl e, ev belge ye ku pkk li wir heye. Veger rojnama Serxwebûn tê binere hemû belgeyên hemû daxuyaniyên rojnama Serxwebûn ji 2012 heya 2018 tiştê ku min dîtî hemû bi tona delîl û isbat ku pkk li wir e. Ma qey dewleta Tirk heqwasa xeşîm e, nezan e, nabîne. Yanî baş e. Ev bi heqwa serbelge. Piçekî em li dîroka PKK'ê vegerin. Ji bo gem vê meselê ji raya giştî re zelal be. Binerin. Abdullah Ocalan di sala 1998 de ji Sûrî derket got min ji Sûrî xelas kir. Min rejîma Sûrî ji şerekî xelas kir. Di not û di dua de dextê dewleta Tirk li ser Libnanê çêbû. Pkk mecbûr ma ji bo xatirê rejîma Sûrî, ji bo xatirê rejîma Libnanê kampa Biqaê, kampa Mehsûb Qorqemas bigire. Hat Şamê. Piştî wê di 98 de min got Ocalan ji Sûrî derket. Di sala 2002 de pkk hemû kampê xwe girtin ji ber ku ket bin dextê rejîma Sûrî, emr û telîmatê rejîma Sûrî. Dev ji vê meselê berd. Li Tirkî, li Tirkî. Dema Ocalan hat girtin di sala du hezarî de, Ocalan ji hevalê xwe re negot hemû hêzên xwe, qewetê xwe yê eskerî bikişînin dervayî sînor. Şer tune bû, tehdîda dewletê Tirk tune bû. Bi mîtê, bi danûstendinên bi mîtê, bi artêşa Tirkî re Ocalan got. Hêzên PKK'ê derkevin dervayê sînor. Hêz derketin. Kî qebûl nekir? Hamîlî Yildirim ku ji kadroyê PKK'ê kevn e û Îsa her du cîgirî wî her du fermandarên PKK'ê ê Dêrsimê bûn. Biryara Ocalan û PKK'ê qebûl nekirin. PKK ji bo xatirê dewleta Tirk Îsa kuşt, kadroyê xwe, komutanê xwe yê mezin kuşt û niha Hamîlî Yildirim di zindanê Tirkiyê de ye. Di vekişîna Tirka, vekişîna PKK'ê ji Bakurê Kurdistanê bi seda kuştî da ji bo gi emr û telîmatê Ocalan, ji bo xatirê dewleta Tirk, ji bo xatirê MÎT'ê, pkk qewetê xwe kişand hewqasa qurbanî jî da. Hatin herêma Qendîlê civiyan. Pkk bi emrê Ocalan grûbên aştiyê bi çekên xwe çûn xwe teslîmî dewleta Tirkî kirin. Tenê ji bo Tirk razî bin. Baş e pkk çima van Tenazulatê hanê ji dewleta Tirk re kir, ji rejîma 17 sed re kir. Çima ji bo xatirê Qamişlo nake? Çima ji Qamişlo nake venakişe? Çima ji Rojavayê vena Kurdistanê venakişe? Deqakî tiştekî din heye. Mazlûm Ebdî genaralê qerase, dengê min diçi wî, hevalê wî giş li me temaşe dikin. Mezlûm Ebdî dibêje 100,000 eskerê me heye, 100,000 şervanê me heye. Ê baş e birayê hêja, generalê ya ser erd û bin erd, ser sera ser çava. 100,000 şervanê te, çekdarê te hene. Emerîkî sîlah dide te, Emerîkî pere dide te, Emerîkî piştgiriya te digire. Ma niha kî Rojavayê Kurdistanê parastiyê ji êrîşî Tirka? Emerîkî nahêlin, pkk nahêle. Pkk dikare xwe li ber êrîşên Tirka biparêze. Emerîkî nahêlin. 100,000 şervan û çekdarê te hene. Pere û sîlah ji ter tê, ji Îmarat ji ter tê, ji Siûdiyê ji tê, ji Emerîka, ji Emerîka, ji kapîtalîsta modernîte sîlah û pere ji ter tê. Baş e birê min hewcedariya te bi PKK'ê çi heye? Eger heqwase hêzên navneteweyî, hêzên herêmî Alîkariya te û şervanê te dikin. Hewcedariya te bi PKK'ê çi heye? Ji PKK'ê re bêje kerem bikin. Baş e birêz Huşeng, te behsa Mezlûm Kobanê kir. Yanî her kesek dizane ku fermandarê Qesedê ye û eger axaftinek hebe ya wî ye. Baş e rola wî di nava vê rêveberiyê de çi ye û çima ev axaftin û xalên te behs kirine çima nikare bi cî bike, çima nikare li hember PKK'ê raweste û yan bi rastî heta niha endamê Komîta Navendî yê PKK'ê ye? Birayê hêja niha ez ji te re tiştekî resmî bêjim, resmî. Ev di hundirê rêxistina PKK'ê de ye. Niha Mezlûm Ebdî wekî vetrîne, wekî şikil, ti biryarên eskerî, ti biryarên ewlekarî li distî wî tune. Di nava rêxistina PKK'ê li Sûrî Mezlûm Ebdê û Foza Yûsif tenê girêde û Îlham jî di nav de qada siyasî, qada cemawerî, meselê eskerî rola wî nema. Di hundirê qada cemawerî jî de ne ew, ne ew, ne li ber tiştekî ye. Yanî ana sibe zarokekî ciwanên şoreşger herin zaroka birevînin Mezlûm Ebdê zaroka yekî jî venegerandiye malê. Bê rol e, bê bê lê nikarin pkk nikare wî rake ji ber Emerîkî wî diparêzin. Yanî kî heye wê Mehmûdê Reş wê bînin bi dideynin cihî wî kî? Bahoz Ardal bînin dideynin cihî wî. Bahoz Ardal niha di nava PKK'ê de kadro ye. Û û rêvebirê wê êdî pkk yanî di di rewşekî teng de ye ku nikare Mezlûm Ebdê biguhere. Pila pileya wî di nava wekû rêxistinî ye birêz Hoşeng di nava PKK'ê de çi ye? Ana ew heya berî demekî endamê Komîta Navendî bû. Heya berî demekî ji fermandarên HPG'ê bû Mezlûm Ebdê lê ana na. Di nava rêxistina PKK'ê de yanî kongreya PKK'ê çêbibe, kongreya PKK'ê çêbibe, navê Mezlûm Ebdê wê di nava komîta navendî de wê tune be. Ji xwe yanî di wekî xayîn niha lê dinerin. Di nava civînên rêxistinî ê teng ê ê ê rêxistinê ku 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 gelek kes ku nêzîkî cihê biryarê ne nas dikin, tiştê ku ez dibêjim rast in. Mezlûm Ebdê ne li ber tiştekî ê ku Mezlûm Ebdê di wî diparêze yek Emerîkî di du hin derûdor ew jî ji xwe re. De hinek derûdor çêkirî yanî malbata wî. Lê di hindirê rêxistinê de, di nava pkk, di nava rêveberiya xweser, di nava Qesedê de bê rol e. Niha. Baş e, baş e birêz. Di vir de yanî pirsek hate holê. Dema ku her êrîşek, her gefek Tirkiyê bêguman ev mijara me ye sereke ye. Mezlûm Kobanê derdikeve û dibêje em ê berxwedanê bikin, em ê serhildanê bikin, em ê berevaniyê bikin, em ê bergiriyê bikin. Dema ku van daxuyaniyan dibêje yanî biya xwe ye yan pkk jê re dibêje divê ev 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 rêk ev em bêjin rêya berxwedanê wekû çawa li Efrînê kirine û li alî dî jî bikin. Yaw me berxwedana wan yanî me wan li jor jî dît me wan li jêr jî dît. Me berxwedana wan li bakurê Kurdistanê jî dît bê di çi halî de ye. Yanî niha di aliyê eskerî de heqwase heqwase zext li ser Rojavayê Kurdistanê tê, derbere pkk li bakurê Kurdistanê tiştekî bike tune. Tune yanî ev hemû tiştê ku Mezlûm Ebdê dibêje ne Mezlûm Ebdê ye. Ê pkk yî jêr tê gotin tê bi vî rengî biaxive bi vî rengî diaxive. Ne mişter ku hemû tiştên di medya de Tiştê ku di medya pkk dertê yan jî bi navê Qesedê û PYDê û Xweserî û Meserî û ev ev hemû dikanên hanê ev çê nabe ji dervayê xeta pkk baxif. Na tu ji Mezlûm Ebdî re bêje te endamê pkk bû nikare bêje na. Tu ji Aldar Xelîl re bêje te endamê pkk bû nikare bêje na. Ji Foza Yûsif û û Îlham Ehmed re bêje hûn endamên pkk bûn nikarin bêjin na. Lê ev 12 sal e yek ji van kesên hanê ku ez behsa wan dikim, yek ji nava PYD'ê, yek ji nava xweseriya nizanim çi, yek ji nava Qesedê, rojkî ji roja te dîtiye gotiye ahvayê ev îstîqala min ji PKK'ê di pêşiya raya giştî de îlan kiriye. Mezlûm Ebdî tiştekî wilo gotiye. Mezlûm Ebdî gotiye ku ez îstîqala xwe ji PKK'ê dikim. Tiştek bi vî rengî raya giştî ya gelê Kurd we bihîstiye tune. Îstîqala xwe jî ji PKK'ê nakin. Ev ev mentiq ev mentiqê sazîbûyîn di nava PKK'ê de ji xwe tune ye. Kî ji nava PKK'ê re bibêje wele eva me îstîqala xwe kirî. PKK ya wî davêje ya wî dikuje ya wî xayîn îlan dike. Aldar Xelîl. Rola Aldar Xelîl. Aldar Xelîl berî ku tevlî pkk bibe hin meselên cînayî li ser wî bû. Ev ya min di vîdeokî berê jî di behs kir. Dema tevlî PKK heta di hundirê malbatê de hinek nasî wî hene yanî bi cînayeta kuştinê jî yanî xwîna yekî ji merivî wî distiyê Aldar Xelîl de ye ew dizane yanî û derdora wî bi vê mesela hanê dizanin. Aldar Xelîl berî tevlî pkk bi û hin meselên cînayî jî li ser wî hebûn. Berî tevlî pkk bibe. Di zindan zindan jî belkî ya hatî girtin lêpirsîn di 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 dema PYD'ê dest danî ser hinek mexferên Amûdê û derdora wê hinek kaxe hinek belge ketin distê Ciwan Brahîm Ciwan Brahîm ji vê mesela hanê Rêveberê Asayîşa Giştî. Erê ê berê. Ê berê. Ku ew jî çarenûsa wî ne diyar e. Ciwan Brahîm ku yanî li gorî agahiyên gihaşt min pkk wî tasfiye kiriye. Aldar Xelîl kesayetiyekî cînayetkar bû di berî ku tevlî pkk bibe. Di nava pkk de ez ê ji bo ku werim pirsa te. Di nava pkk de jî dema birîndar tê Şamê Ev gotina pkk yev gotina kadirê rêxistinê ê pkk Aldar Xelîl wextê tê ji bo distê xwe mualece bike note pêr dişînin. Kadirê pkk note dişînin ji Ocalan û ji rêveberiya pkk a Şamê. Jêr dibêjin ev ya naskirî di nava pkk de ku yekî teknîksel yanî ji tiştê tê qenî fêhm dike. Ev ya çawa yanî bombe bi distî wî dibiteqe. Bombe pê dibiteqe û û yanî gewdî wî wekî din birîndar nebe tenê distî wî birîndar bibe. Ev çawa çêbû? Nayê bawerkirin. Dêmekî pkk wê çaxê jî bi guman li Aldar Xelîl dinerî. Dema hîna birîndar bû birîndariya wî jî cihê gumanê ye di li cem pkk. Lê ka ji mir bêje di nava pkk de kî wilo rûpela wî spî û paqij heye? Tune. Tune. Niha pileya wî jî birêz Hoşeng. Pileya wî jî komîta navendî ye heta niha. Têne giştin pirsa xwe dubare bik. Pileya wî postê wî di nava PKK'ê de heta niha endamê komîta navendî ye. Heta niha endamê Komîta Navendî ye. Di demê dawî de hinek lêpirsîn di heqî divekirin. Eger bedîl hebe, eger alternatîfekî din ji xwe kadrên Kurdên Sûrî hema hema dikarim ji te re bêjim ev nifşên salên notî hemû hatine tesfiyekirin nemane. Çend kes li ser tiliyan tên jimar. Eger alternatîfekî niha aldar rakin ew ê kî derên cihî wî? Ka ji min bê ji kê ye nava ez piraniya kesê ku tevlî PKK bûne ê cîlê cîlê salên notî û berjor kî ji wan maye çend hefse tiliya mane ji tên tên jimartin eger viya rakin wê kî deynin Aldar Xelîl rakin wê kî deynin lê di nava PKK de hîna xwedî rol e ne ji ber ku qeraseyê siyasetmedara ye ji ber ku bedîl tune. Bedîl wê kî bike? Wê binyat bikin endamê têxin cihê Binyat Cezîrî ew ê têxin cihê Aldar Xelîl. Kî têxin cihê Aldar Xelîl? Ka tune. Tune yê. Yanî birêz Hoşeng her kesek berpirs wekû serkirde. Xwedî rola xwedî rola xwe yê ne ji ber Ne ji ber ku yekî pir aktîf û pir jîr û pir zana û ji hemû tişta ji hevdû derdixe. Na, ji ber ku alternatîf di cem PKK'ê pir kêm bûye. Yanî tê wê wateyê birêz Hoşeng her kesek berpirs di cihên hestiyar de çi MSD'ê be, çi QSD'ê be, çi rêveberiyên rêveberiya PYD'ê be divê PKK'ê be. Ev heya derecakî e. Lê hinek kesên din jî hene. Sivîl in, karê eskerî nekirine, nebûne endamên profesyonel yanî di nava PKK'ê de. PKK hinek hinek rolên şiklî dan wan. Mesela Şahoz Hesen. Şahoz Hesen kadrê PKK'ê ye. Kadrê resmî PKK'ê ye. Fotoyê min û Şahoz Hesen li Qendîlê heye. Heta niha min min belav nekiriye lê bi fotoyê xwe û Îlham Ehmed û û Murad Qereîlan min belav kiriye. Şahoz Hesen kadrê rêxistinê ye. Dema wî ji cihekî Şahoz Hesen berî were PYD'ê di nava PÇDK'ê de bû. Îlham Ehmed berî were bibe QSD'ê di nava PJAK'ê de bû. PKK û cihê wan diguhere. Yanî tu li filan derê tu bêvan derê li gêr li gorî stratejî û plan û û tiştên PKK tevdigerin vana nikarin ji dervayê telîmatê derkevin. Baş e birêz Hoşeng yanî dema ku ev bihane bihane ji Tirkiye re têne pêşkêşkirin me dît Efrîn, Girisipî, Serêkaniyê ji bîstî mijdara borî de dîsa operasyoneke esmanî dest pê kiriye gef têne xwarin ku operasyoneke bejayî dest pê bike. Ev sedem hemî ji ber bihaneyên PKK'ê ne. Xelkên Rojavayê Kurdistanê ez jî yek ji wan ez vê pirsyarê dikim. Çima Qendîl, çima ev fermandarên PKK'ê, serkirdeyên PKK'ê van fermanan li Bakurê Kurdistanê nadin? 20 milyon Kurd, zêdetirî 20 milyon Kurd li Bakurê Kurdistanê ne û Abdullah Ocalan li wê derê girtiye, zîndanî kiriye. Çima alên PKK'ê li wê derê bilind nakin? Çima wêneyên Abdullah Ocalan li wê derê çima naçin li derdora Cezîra Îmralî banga serbestberdana Abdullah Ocalan nakin? Ev pirs ji wan pike yanî ev pirs min carekî li ser Twitter min behsa van meseleyê han kir min fotoyê Qamişlo ku ev der Qamişlo ya ev der ne Amed û Dêrsim e Apoçî li ser Twitterê êrîşî min kirin tiştek neman. Û negotin yanî bersiv tine, bersiv li cem wan tine. Yanî li cem wan ku ez û te û hemû Rojava û hemû Qamişlo û milk û emlakê pkk û Apoçiyan in. Em çi çi ser erd û bin erda pkk, çi ser erd û bin erda Rojavayê Kurdistanê heye bi navê pkk hatî topkirin. Yanî bi vî mentiqê hanê çi bidin Tirka, çi bidin rejîma Sûrî, çi bidin kî, kêfa xwe ne, milkê wan in. Bi vî mentiqê burjuwazî, bi vî mentiqê feodalî îqtaî, bi vî mentiqê yanî sitemkarî û kedxurî pkk bi vî çavê hanê li me dinere. Bi vî debere debere li Bakurê Kurdistanê xwedî rol be. Yanî Cemîl Bayik tehdîda dide dibêje bere Erdogan were li Qamişlo şerî wî bike. Bere li Efrînê şerî wî bike. Tehdîd tehdîd. Tehdîd belê. Vîdeoyê Cemîl Murad Qereîlan dît ji Erdogan dibê eger neyê Erdogan şerefsiz e. Belê. Û Erdogan hat û Cemîl Bayik Murad Qereîlan reviya. Evana tên tehdîd û gefa û dijûn û gotinan ji Tirka û Serok Komarê Tirka re li ser erdê Kurdistana Iraqê, li ser erdê Kurdistana Sûrî didin. De ez Murad Karaîlan li Urfa û Sirucê bibînim. Bere her li wê derê gefa bixwe û zenda bade û tiliya bihejîne. Tune. Lê mişk problem ne kêşe ne kêşeya Cemîl Bayik e, Murad Karaîlan e, Duran Kalkan e. Kêşe kurdê me yê Sûrî ê bêçare, ê bêîrade, ê kirêgirtî, ê girêdayî, ê ku rişma pkk di qirika wan de wan çep çep rast rastî problem li cem wan e. Problem heta niha Mezlûm Ebdê Yanî birêz çi bi destê wan derdikeve û divê bikin û nekirine û dikarin bikin. Ana pir rehet Mezlûm Ebdê nikare bêje ez îstîqala xwe didim. Wî xayîn kirine xayîn xayîn. Di nava PKK'ê de xayîn e. Wê wê neyê kuştin. Elan kirine. Wê neyê tasfiye kirin. Xêla ez îstîqala xwe û raya giştî agahdar bikim. Baş e ev ev bi ad'af el îman a herî kêm nakin. Çima çi gelek tişt di destê wan de hene. Gi bixwazin bixwazin li hevdû rapora li hevdû didin. Xwedê ji te razî. Aldar Xelîl wê raporê li ser Ciwan Brahîm binivîsîne, Bahoz Erdal wê rapora li ser Dawzdar Hemo û û Ciwan Brahîm binivîsîne, li nizanim kî wê li ser Îlham Ehmed rapor binivîsîne, Îlham Ehmed wê li ser Meslûm Ebdê binivîsîne û bi vî mentiqê hanê Nisrîn Ebdullah ji xwe niha nizam wet'ê wê li kî derê ye, Rêdûr Xelîl ew jî nizam li kî derê ye. Çîroka Rêdûr û Nisrîn di nava PKK'ê de û di nava Qesedê ji Qendîlê bigire heya Hesekê nas kiriye. Hev hemû rapora de burxiya ji hevdû diteqînin, rapora ser hev dinivîsînin, hevdû xayîn dikin di hundirê rêxistinê de. Di hundirê rêx pkk hemû li ser her yekî di evê ku min navê wan gotî pkk dosya kî ah wilo. Demitî Rêdûr ji nava PKK'ê derkeve ya Nisrîn Ebdullah te nedî pkk Dosya Rêdûr û Nisrîn Ebdullah danî ser masê. Belê. Milî Asiya Ebdullah derkeve û û pkk çawa dosya Asiya Ebdullah daneyne ser masê. Aldar Xelîl wilo, Mezlûm Baş e. Ebdullah ev hemû hemû li cem PKK'ê bi şêweyekî ewlekarî, îstixbaratî dosya li ser wan hene. Loma ne girêdayî ne dest û lingê wan girêdayî ye. Baş e birêz Hoşeng. Amerîka dizane ku desthilatdarên Rojavayê Kurdistanê pkk ne û ev bihaneyên ku didin Tirkiye û berdewam her wiha Qesedê wekû hêz wekû hêz hevpeyvanê Amerîka ye. Amerîka bi vê qarabalixiyê bi vê tevlîheviyê dizane? He dizane. Amerîka hemû tiştî dizane. Amerîka heta yanî çima nake ji ber ku ji Amerîka re lazim e ana. Amerîka di ji ji mesela Kurdê Sûrî di hundirê stratejîya Amerîkîya de tiştek tune. Mixabin yanî. Amerîka heta ji bo Kurdê Başûrê Kurdistanê eger di stratejîya wê de parastina Kurdistana Iraqê hebana wê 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 ji ji Îranê re nehiştana. Wê ji Îranê bigotana bisekin, wê ji Tirkar bigotana bisekin. Amerîkî piştgirî dike lê ne wekî yanî niha pir Kurd tên tawanbarkirin ku Kurdistana Iraqê wekî Îsraîla diduwa ji aliyê kesên şovinî ê Ereb ê nijadperest bi vî mentiqî bi vî çavî li Kurdistana Iraqê dinerin dibêjin Îsraîla diduwa. Eger Amerîkî bi vî çavê hanê Bi çavê Îsraîlya didwa li Kurdistana Iraqê bineriyana niha Kurdistana Iraqê zû serbixwe bû. Niha zû di dewlet Kurd li Kurd Kurdistana Iraqê niha ji ji mêj dibi bana dewlet. Lê tune tiştekî wilo tune. Îja li Kurdistana Iraqê tune wê li Kurdistana Sûrî hebe. Li li Kurdistana Sûrî li hember çi teamul û serederî bi pê re dikin? Pirsa xwe dubare bik. Li hember çi? Amerîka li Rojavayê Kurdistanê li hember çi teamulê û serederiyê li gel PKK'ê be, Qesedê be, PYD'ê be? Amerîka li wan diner wekî wekî şirketekî emnî, ewlekarî. Donald Trump eşkere xwe şartî bê dîplomasî, bê hesab got yanî şervanên baş in, li ber xwe didin û şêr in û qehreman in û piling in lê bi perê me. Sîlahê me bi ne sîlah û ne perê me bana yanî wê qey bi kevir û dara wê şer bikirana. Tu yanî bi vî mentiqê hanê Emerîkî, bi mentiqê Donald Trump. Donald Trump. Qeşartî got. Bintagon yan jî Wezareta Karê Derve nabêjin wê generalekî bişîne nizanim bi kurdî biaxive. Çend gotina bi kurdî biaxive di di merasîmê asayîşê de yan jî yê qesedê de çend gotin û û kurd jî wilo werin xapandin bêjin erê wela rast e. Emerîkî dizanin lê Emerîkî di a dawî a dewleta Tirk bi a pkk nadin. Emerîkî hewl dan, hewl dan dixwazin piçekî vê yanî di vî warê hanê de çûn ku Qesedê ji pkk dûr bixin, PYD ji dûr ji pkk dûr bixin. Lê ne pkk qebûl kir û ne Kurdê me yê Sûriyeyê di nava pkk de Aldar Xelîl û kes mesê ku me gotî vana jî bê îrade ne. Bê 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 şexsiyet in. Ma ji ber çi kêşe û problema min a destpêkê ji 2011 heta roja îro bi PKK'ê re çi ye? Ku piçekî Kurdê me yê rojavayî yê di nava PKK'ê de bibin xwedî şexsiyet. Bibin xwedî şexsiyet ji ber ku ji Cemîl Bayik bêtir kar kirine di nava PKK'ê de. Eger Bahoz be, eger eger Şahîn be, eger kî be ev hemû xebatkar û kadrên pkk ê ku pkk ji ev ji ji li ser nika hiştin ji sala du hezarî û heta 2022 Kurdê me yê Rojava ne. Lê Kurdê me yê Rojava mixabin wekî melûl, zelûl, bêçare, xizmetçî, qehweçî, zirneçiyê pkk dişixulin. Ne xwedî îrade ne, ne xwedî kesayetî ne. Naxwazin yanî berjewendiyê wan tiştê wan yanî tiştê ku ez dikim rexneyê ku ez dikim ev 11 sal tenê ji bo ku ev kesên hanê piçekî bibin xwedî îrade. Baş e. Piçekî wijdanê wan bilive. Piçekî wilo bihesin ku ku ev metirsiyên ser Rojavayê Kurdistanê yanî çarenûsa Efrînê ya me dît em gelek pê êşiyan lê li Qamişlo dubare nebe, li Dêrikê dubare nebe. Baş e. Birêz Birêz Huşeng. Rewş bi vî rengî berdewam. Baş e. Serkirdeyeke PKK'ê, fermandareke PKK'ê bi navê Hêlîn Omîd dibêje ne ji PKK'ê ba li Rojavayê Kurdistanê Amerîka wekû çawa piştevanî yan jî herêmeke qewareyeke li Herêma Kurdistanê li Başûrê Kurdistanê damezrandiye dê li Rojavayê Kurdistanê jî damezrandiba. Şiroveya te li ser vê daxuyaniyê û erkê rasteqîne, karê rasteqîne yê pkk li Rojavayê Kurdistanê çi ye, heta çi astekê bi cî kirin û hîn jî dê çi karasetekê bînin serê xelkê Rojavayê Kurdistanê de? Yanî kîjan cara Salih Muslim, Mezlûm Ebdî, Aldar Xelîl, Newaf Xelîl, Rêdûr Xelîl, Taha Xelîl, nizanim kî Xelîl, kîjan cara ku bêjin pkk li vir tune û em serbixwe ne û em tenê ji fikrê Ocalan wê serkirdeyekî pkk were pihna xwe li wan tevaxe û bêje hûn xulam in li cem me. Em we dimeşînin vir di wê di em çarenûsa we di destê me de ye. Û ev daxuyaniya vê berpirsa pkk eşkere wan hemû tazî dike û li ser piştê jî dixîne. Ev ev rast e. Eger ez na ez nabêjim Amerîka projeya wê hebû, ez nabêjim lê lê eger projeyekî Amerîka hebe li Rojavayê Kurdistanê pkk nahêle. Dengê sereke pkk be. Çawa li Başûrê Kurdistanê jî ev daxuyaniya hanê dide diyarkirin rola pkk ne tenê di Rojavayê Kurdistanê, rola pkk li Başûrê Kurdistanê jî çi ye? Li hemberî projeya netewayî, stratîjiya netewayî, dewleta netewayî ya Kurd li Başûrê Kurdistanê jî ev daxuyanî eşkere qeşartî rola pkk dide ber raya giştî. Deja ka were van derdorê pkk bit fehmkirin û ji tu ji wan re çi dibêji, tu ji wan re dibêji hirç vayê dibêji rêç vayê. Tu ji wan re dibêji ava serkirdayetiya we bi delîl bi devê xwe dibêji çi rolê dilîzin li Rojavayê Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê, li Rojav li Başûrê Kurdistanê. Ava taktîk e. Ev ji bo îlam. Ya îlamê çi? Niha medya Tirk û medya Kurd li Başûrê li Bakurê Kurdistanê bi mijûlî bê çawa mît îstixbaratê Tirkiyê. HDP'ê çêkiriye. Çawa daxuyaniyê Selahedîn Demirtaş ku ji raya giştî re dibêje ku mît li ser me pêşniyaz kiriye ez bibim serokê pkk min qebûl nekiriye. Dêmekî serokatiya pkk serokatiya pkk Ocalan bi, Osman Baydemir bi, Selahedîn Demirtaş bi, Gulten Kişanak bi, Perwîn Buldan bi mît mît tespît bike. Mît de yanî didi naskirin didi diyarkirin kî bibe serokê pkk kî nebe serokê pkk. Ev van meselê hanê ev ev xewa şêrîn ev ku di xewn û xeyalê xwe yê romansî de ku pkk bi rastî tevgerekî azadiyê ya tevgerekî azadiyê ji bo çi li hemberî xewna azadiyê be. Tevgerekî rizgariyê ji bo çi li hemberî rizgariyê be. Tevgerekî rizgariyê ji bo çi heta niha gundekî rizgar nekiriye. Tevgerekî rizgariya netewî ji bo çi serokê wê heta niha nizane bi kurdî bixwîne û binivîsîne. Ka ji min vê çar tenê van pirsên ên normal, pirsên dibistana, pirsên herî rehet, herî hêsan, herî normal. Bere cemawerên pkk, giregir û entelekuelê pkk yanî entelijensiya ku ne demokrat, liberal ê pkk bere werin bersiva Bersiva rasteqîne û zelal ji van pirsê hat bidin. Tune wê ji te re bêjin kirasê xwe wê li me bikin. Wê kengî ji Rojavayê Kurdistanê bigerin birêz Hoşeng. Piştî Efrîn, Serêkanî, Girê Spî radestî Tirkiyê kirin, hîn çi erk li pîşeya wan mane, kengî kar û erkê wan wê bi dawî were? Erkê wan kengî bi dawî were? Erkê pkk û Rojavayê Kurdistanê hemû tevlî Dewleta Tirk bike, sînorê dewleta Tirk hîna firehtir bike. Pkk rolê rolê xwe rola wê naqede. Ocalan dema hat girtin digot ez dixwazim xizmeta dewleta Tirkî bikim. Rê bidin me, derfet bidin me. Ji dewleta Tirk dixwest rê û derfet ev eşkere bi belge bi dengê Ocalan rê û derfet bidin me ez dixwazim xizmeta dewleta Tirk dikim. Camêr ev 22 salî û berê jî Hîna dema li Şamê bû jî xizmeta dewleta Tirk dikir û ro û heta roja îro jî ev 22 salî wî xizmeta dewleta Tirk dike. Serokê me yê newewî, serokê gelê Kurd xizmeta dewleta Tirk dike. Ev rastiya hanê, ev kengî û fêm bikin yanî ev derdorê pkk kengî bigihîjin vê vê. Ez bi xwe berê ez jî wek wan bûm. Min jî yanî digot na ev hemû nizam şerê taybet û reklam û antî pkk. Îdî ew dibêjin niha sirê dewleta sirê dewleta kengî eşkere dibin? Sê şiklê eşkerebûna sirê dewleta heye. Yek bi qanûn sal dem ser derbas dibe 50 sal, 70 sal, 100 sal sirê dewletê dibe erşîv û dibe milkê raya giştî lêkolîner nivîskar dikarin vegerin. Dudo, kesên di nava istixbaratên dewletê rabin pirtûkên bîranînan binivîsînin. Di nava van pirtûkên han de sirrê dewletê eşkere dibe. Sisê wextê dewlet bi xwe bi xwe pev biçin, cemaeta Fethullah Gulen û akp bi hev ketin, sirrê dewletê hinek hinek jê eşkere bûn. Ew vîdeoyê Ocalan kengî eşkere bû? Dema cemaeta Fethullah Gulen û dewleta Tirk û akp bi hev ketin, partiya Erdogan ew hinek vîdeoyên Ocalan eşkere bûn. Yan jî wekî Hesen Atela Uğur ew berpirsê istixbaratê Tirkiyê ê ku lêpirsîn bi Ocalan re dikir û li Şamê Ocalan nas dikir û li Êmralî lêpirsînê pêr dikir pirtûka xwe nivisand hinek serê dewletê derketin di wê di wê ewanê de yan jî di di dawa KCK'ê de a mehkemê hinek sirê dewletê derket. Di dawa Kobanê ku niha derdikeve niha li dare Selahedîn Demirtaş, Sirrî Sureyya Onder hinek têkiliyên PKK û Ocalan û MÎT'ê eşkere dibe ku ev rêxistin stratîjiya wê, rêbazên wê, îdeolojiya wê, xapandina wê ya gelê Kurd hemû di kanal û tunelê MÎT'ê de derbas dibe. Bila baş e dewar raya Kurd bi vê mesela hanê iqna bike. Dawîn pirs birêz Hoşeng banga te tu wekû pisporekî di warê PKK'ê de tu jî 20 salan di nava PKK'ê de maye xelkê Rojavayê Kurdistanê yî. Banga te ji ew serkirde, fermandar, endam. çekdar yên ku di nava PKK'ê de li Rojavayê Kurdistanê banga te ji wan re çi ye, divê çi bikin? Van kesên han dîroka PKK'ê baş dizanin. Yanî dikarin hemû kesî bixapînin, nikarin xwe bixapînin. Ew di nava PKK'ê de rolên nehênî lîstine, kuştin jî kirine, destê wan bi xwîna di nava xwîna hevalê wan de ye. Gel dikare wan efû bike, dîrok dikare wan efû bike. Lê eger rojekî tenê di jiyana xwe de, rojekî tenê di jiyana xwe de bibin xwedî îrade, xwedî şexsiye, wijdanê wan biheje, îdî goristanên şehîdan li dawî li goristanên şehîda bînin li Rojavayê Kurdistanê ku Rojavayê Kurdistanê nekin goristan, Rojavayê Kurdistanê nekin goristan, ne ji Kurda re ne ji heyfa ciwanên Kurda wan wan dixin vî halê hanê, heyfa civaka Kurd we xistî nava vê dijminîtiya hanê, heyfa xwîna Kurda ku di ber tiştê vala de tê rijandin. Çareseriyekî jî wekî Kurdê Sûrî carekî rojekî tenê bifikirin. Rojekî tenê ji 365 rojan rojekî tenê wekî Kurdê Sûrî bifikirin. Ne wekî pkk. Eger we pkk jî fikirî xwe wekî mesûlê pkk bifikirin. Xwe wekî xwediyê pkk bifikirin. Ne wekî xulam û memûr. Ne wekî kirêgirtiyê li cem pkk. Xwe xwediyê meselê ku gotina we li ser Cemîl Bayik bi. Gotina we li ser Murat Karaîlan û û Abdullah Ocalan bijî. Ji ber keda we di nava pkk ji keda vana bêtir e. Eger we ji xwe re xwest hûn pkk bin lê pkk rast bin. Ne pkk xulam û kirêgirtî bin. Lê hêviya min ji wan ew e ku dev ji vê yanî bi rastî xiyanetekî mezin bi Rojavayê Kurdistanê re dikin, xiyanetekî mezin bi xwe re dikin, xiyanetekî mezin bi şehîdê Kurd û Kurdistanê, bi şehîdê doza azadiya Kurdistanê re dikin. Heta qunaxekî meşiyan dikarin vegerin, dikarin vegerin yanî. Belê. Çima nagerin yanî ev ev dibê ew bersivê bidin. Bang Gelek spas. Gelek spas. Ji bo mamoste Hoşeng Osê, nivîskar, romannivîs û rojnamevanê Kurd bi vî awayî em gihiştin dawiya xeleka xwe ya îro heta xelekeke din li gel mamoste Hoşeng Osê bimînin di xêr û xweşê de. Gelek spas.